Di heya ma her du operasyonên Bakurê Raqqayê û bajarê Minbicê, gelek şirove û pirsên cuda têne kirin. Mîna çima operasyona Bakurê Raqqayê rawestiya ye û çima di heman demê de hêzên rejîmê berî dane Raqqayê. Li barê vê yekê berpirsekî Kurd dazanîn golhevkirineke Rûsî Amerîkî û yek Kurdî Amerîkî bo hevparkirina navçeyên Bakurê Sûriyê bi taybet navçeyên Rojavayê Çemê Feratê hene. Wî berpirsî go nexwest navê xwe diyar bike ji ajansa PASNews re got golhevkirineke veşartî di navbera hêzên Sûriya Demokratîk. Go yekîneyên parastina gel YPG beşeke serekene jê û berpirsên Amerîkî de çêbûye û dê li gorî wê li hevkirinê wê bajarên Minbic, Cerablos, Bab û Ezazê yên li Rojavayê Çemê Feratê radestî hêzên Sûriya Demokratîk bikin. Derbarê helwesta Tirkiyê jî wî berpirsî dazanîn gonakokiyên Amerîkî Tirkî bo heman mijarê heye. Çimkî Tirkiye neçar maye goweyekê qebûl bike ji ber go hemû ketîbe û aliyên leşgeriyên Artêşa Azad go Amerîka piştgiriya wan dikir, nikaribûn zora Daişê bibin. Lewma Amerîka berî dahêzên Sûriya Demokratîk û Tirkiye jî neçar maye weyekê qebûl bike. Heman jêderî eşkere kir go operasyona kontrolkirin û rizgarkirina Rojavayê Çemê Feratê dê li ser çend astan be û dê hefteyan dirêj bike û hêza herî sereke di operasyona bajarê Minbicê de ew e, Encûmena Leşgerî ya Bajarê Minbicê. Tezanîn go operasyona bajarê Minbicê dê bêhtirî 40,000 sivîlî ji Daişê rizgar bike. Li aliyekî din û çima operasyona Bakurê Raqqayê rawestiya ye, hin çavkaniyên leşgerî dibêjin go sedem ew e, Rûsya dixwaze Raqqayê têkeve bin destên hêzên rejîma Esed de. Li hinber go Rojavayê Çemê Feratê bi tevahî têkeve destên hêzên Sûriya Demokratîk de. Û ya go wê yekê tekez dike dixalin, xala pêşî rawestandina operasyona Bakurê Raqqayê ji hêla hêzên Sûriya Demokratîk ve û xala din go niha hêzên rejîmê ji aliyê Hemayê ve bi piştgiriya firokeyên Rûsî ve derbasî sînorê rêveberî yê parêzgeha Raqqayê bûne.